Dûr vê mijarê em pitir nîqaşê bikin û rewşa Krîstiyanên li Iraqê û taybet jî li deşta Neynewa û parêzgeha ya Neynewa li wêrê. Me mêvanek heye ji Duhokê ew jî Birêz Şimon Şilêmon cîgirê parêzgarê Duhokê ye. Birêz Şimon tu destpêkê gelekê bi xêr hatî. Gelek daxuyaniyên yên serencrakêş hene yên birêz Kardînal Louis Sako hene, Patriyarkê Kildana li Iraqê û cîhanê ku gotiye berî 2014 şerê DAIŞ'ê jimara Krîstiyana 100,000 bûn parêzgeha Nînewa. Niha tinê 400 jimareka gelek mezin e. Sebeb çi ne ev hemî Krîstiyane koç kirîne û aware bûyîne ji parêzgeha tinê ya Nînewa em bêjîn? Helbet li Nînewa bi tenê niye. Eger bên em hesab keyn jimara Krîstiyana li Iraqê berî 2003 nêzîkî yek milyon û nîv bû. Ev roj nagehte 400,000. Yanî çi li Bexdayê derkeftîn, ji Basrayê derkeftîn, ji Remadeyê derkeftîn, ji Kerkûkê derkeftîn. Bes Nînewa helbet taybetmendeka xwe hebû çimku hate dagîrkirin ji layê DAIŞ'î, hêzê DAIŞ'î yê terorîst. Fe bi şekil am yanî bi şêweyekî giştî em şên bêjin Krîstiyana, digel Yêzîdiya, digel hindek Şîe hemî mecbûr bûn ku Nîneva bihêlin. Helbet ez şên bêjin yanî hindekî Şîa şiyan zivirin, belê Krîstiyana heta nûke neşiyan bizivirin û Êzîdîş her wisa. Yanî rast e hikûmet heye, belê ew DAIŞ ku gelek xelk nav DAIŞ bû, wek theqafeta DAIŞ'î, wek wekî dibêjin mumaresatê DAIŞ'î heta nûke yê dimayîn û gelek yanî ji xaniyê û xaniyê di hewliyatiya Mesîhî bît yan Yezîdî bît heta nûke dagîrkirîne û bi çi şêweyek û bi çi hewlek neşên bizivirînin. Baş e, ew jimara te gotî berêz Şilêmon yanî jimareka gelek e. Koç dikin berev derveyê Iraqê, dihêne Herêma Kurdistanê berev kî ve çin? Barê pitirê berev derev derveyê Iraqê ye. Ew ê hatîne Herêma Kurdistanê helbet hindekî ji xelkê Nînewa û dewrûberê Nînewa bûn û ê mayîn. Ew ê ji Bexda û Basra û ew her eslen xelkê herêmin bûn. Meselen ji salê di hefteya wextê careka dî rejîma Saddamê wan tehcîr kirine ji gundê wan çi Berwarî Bala bit, çi Nehley bit, çi Sabnay bit, çûbine Bexda û Mîsil. Careka dî zivirine ser erdê xwe. Bes ewane ji her careka dî di nav herêma jî em ê dibînîn. Yanî heta nûke bi rastî ez wek cêgerî parêzgarê ev axifne dibêjim. Em nabînîn yanî ew biryarê Serokatiya Herêma Kurdistanê reqem pênc duye 2015 yanî rêz lê tête girtin ku wek Krîstiyan taybetmendeka xwe hebîte di nav herêmê teamul gel wan bi şêweyeka yanî şêweyeke wekî dibêjin nazik bête kirin ku şên jiyana xwe bidemezrînin ku şên jiyana xwe pêş biêxin. Yani hindek teqîdatê îdarî we dikin ku Krîstiyana ji herêm jî yê çin. Yani eveş cihê daxê ye bi rastî. Baş e. Kardînal Louis Sako berî du sê rojeka gel civîneka wî gel Serok Barzanî bû, wesif kir ku rewşa Krîstiyana li Iraqê navbeyna du kivanan de metirsiya li ser hey. Bû çi? Yani bi rastî metirsiyeke mezin e yani ew teamil em ê dibînîn heta nûke hindek teyarê muteterrif roj bo roj yê zêde bin, yê belav dibin. Her wesa wek hikûmet yani şêweyeke gelek sivik çaveka yani yani sivik berê xwe dene arîşê Krîstiyana. Ev e sebeb e ku fe'len Krîstiyan çi umûd yan çi wekî dibêjin nemaye ku li Iraqê bimînît. Fe roj bo roj jiyanê wan yê tesik kin, yanî hindek biryarêt ji perlemanê û yan serokatiya wekî dibêjin ya Encûmenê Wezîran ya Iraqê yê derkevin, ew biryare hemî dijî jiyanê Mesîhiyan e. Baş e, te behsê... Çi Mesîhî bin çi Yezîdî bin teqrîben her du pê mutezerar in. Belê, te behsê serdemê rejîma Saddamî kir ku li wê rê jî yanî qonaxek hebû û 2014 jî hatina rêkxirawa terorîstiya DAIŞ. Belê ew rêkxirawa nema. Nûke hikmeteka diya heye ya Iraqê û kêşa wê digel çi ye digel eqliyeta kê ye bû çi ev goş dikin ev metirsî ser hene? Ê hik yanî wek DAIŞ nemaye wek hêz bes eqliyet eynî eqliyet e. Ma çi fayde ye yanî her eynî teamul be. Ew eslen ew DAIŞ çawa hat? Eger qaîdeka bo wan DAIŞ neba li bajêre dê çawa hên? 400 kes dê çawa şên bajêreka bi milyonan dagîr ken? Kesanên yên yên yanî ne di nav grûpa de ne an hêzên siyasî ne, çekdar in, kî ne ew eqliyet? Ne ne ma yanî ev eqliyete di nav komel de ye, di nav mujtemeyî de ye. Li kîrê kîj deverê taybet li parêzgeha Neynewa, li Bexda, li deverên dîtir? Cê cê daxê ye dibêj me te ji Basra heta Zaxo. Baş e. Em ê vegerên çareserî çi ye, çi bihête kirin da ku ev metirsiye li ser ya Krîstiyana rabitin li mal û cihên xwe, deverên xwe vegerin û bijîn bi azadane, bê metirsî. Çareser çi ye? Çareser fi'len bi şêweyeka yanî wekî dibêjin ciddî wek hikûmeta Iraqê berê xwe dete vî babetî ku Krîstiyan fi'len beref nemanê ne. Belê yanî hikûmeta Iraqê mijîle bi meşakil û nav hêzêt xwe de. Yanî diyar e mecal nîne ku ev taybetmenda bidene jiyanê mesîhiya û wez'ê mesîhiya û mana mesîhiya di nav Iraqê. Fe em ê dibînîn heta nûke tewîzatê wan yan vegerîna wan bo gundê wan çi giringayetî nedayê. Yanî heta xedematê yê têne kirin gelek kêm in. Piştî hingî keftina barê pitirê gundê Mesîhiya li dewrûberê nînewe em bêjîn sehil nînewe mabeynê du hêza, hêza herêmê û hêza Iraqê û kuşlayeka dî ji malesef hindek cara Heşd Şe'bî wel xelkê me kiriye ku fe'len çi jiyan bûne hêlaye. Yanî yê bûyne ew navê Mesîhiya yê dihatîn berê bûyne egerê ku Mesîhî li menteqê nemînin. Û xelkê ya wê Krîstiyan e wê nuke aware li Herêma Kurdistanê. Neşin vegerin wan deverin gundên yên bi ser deşta Nînewa û parêzgeha Nînewa ve? Gelek zehmet e. Yanî xaseten em ê dibînîn heta meselen hindek gundê wek Telisqife, wek Betnaye ye ewane yê keftîne mabeynê du hêza gelek zehmet e. Çûno wan zehmet e, ziraata wan zehmet e. Yanî bêye xet temas wekû xet temas xetê şerî. Fehatin çûna wan gelek zehmet e. Fe helbet ev xelke heta kengî dê xwe girin. Salek û du sal û 10 sal gelek xelkê direvin çin berev jiyaneka dî bo xwe digerin. Baş e. Hêrişa herî mezin berêz Şim'ûn li parêzgeha Nînewa bû ser Krîstiyana taybet li deşta Nînewa çendîn bi dehan gund û nahiyeyên ser parêzgeha Nînewa tûşî hêrişên DAIŞ'ê bûn û xanên wan hatine bombarankirin û ji nav birin û deverin wan a. We çi agehdarî ji van deveran heya malên Krîstiyanan ji layê qerebûkirinê ve giştî? Ez dibêjim heta nûke qerebûn wek giştî nehatîne kirin. Hindek harîkarî yê gelek sivik bû xelk hatîne kirin. Ew ji gelek bi rastî ez êkî ji wan bûm meselen min xaniyeke li wêrê hebû li Qereqoş me mezreek hebû me trakter hebû tiştê dê heta nûke em nehatîne qerebû kirin xwe bi dînarek. Yanî ew mal û derametê me hemî çûye. Belê birêz Şim'ûn Şilêmûn cêgirê parêzgarê Dihokê tu digel me bû jiyê Dihokê zor zor spas.